Belê temaşevanê hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe li dîsa li bakurê Botanê ne. Binyat çiyê Cûdiyê Mirado, gundê Sirêbiyê, Gêdoyê navça Silopya Rengîn. Gelê em ê Sirêbiyê biyerên jiyana we ser çi ge? Çendî pirs em ê şo bikî û kerem kîn em hev re kolanên Sirêbiyê Bigerên temaşevanên hêja û delal, bawer im dilê hewe hemî temaşevanên hêja be. Dayika min navê te bixêr? Heliya. Dayika Heliya tu çawa yî? Tu baş î inşallah? Baş in ez gorî Xwedê Tealê mezin inşallah îmanê bide te. Em baş in. Başiya me ji ev heywanê heye. Mesref gelek e. Xweyîkirina wî zehmet e ne zehmet e? Xweyîkirina wî zehmet e. Ca giran bûye, ka giran bûye. Ji me ne hat dibînî halê mesrefa û di bin me re derdikeve de hat dibînî her ro êk dimirin. Her ro dimirin jî. Her ro êk dimirin. Vê ji holê Xwedê Tealê mezin ka dê çawa çêkê de ez gorî. Pîşiyan ho çend roje em li eşîran di dêro bî. Binya Şirnex gundê divin. Pazên wo jî holê hemî rojê got deh berxên me dimirin. Walla dika ama ka çi ji me tê de wî biya Xwedê ve îşê Xwedê ye. Xwedê çi hez kiriye ew em de'wa heqê xwe dikin em de'wa xwe nîşe. Tu sadece paza tu miha xwe yê dikî an tu bizina xwe yê dikî? Mene bizin jî me hey çoyî çolê hema sade ev heywanê heye em jî pê ve girêbdar in em xwe. Ka me çol hemî çandin e hemî genim e fistiq in eceba cihên welê hûn bikar paza lê bigerînî heye? Av dola heye av dolê tu vê dolê dibînî çit û çit û çit heta çit e ji jêr re Xwedê av dola heye vêca holê ker dikeve didan lêş dikê. Keda Xwedê dayî pê ve nîne. Wellahî a a îşê me jî ev e. Ya ser bi pûtê heye û ser vê filan bê vana. Hûn çi pûtê didî mihên xwe? Em kayê dinê, em cihet dinê, em kepekê dinê, em kanîskê dinê û em giyayê fisteqa balya dinê û. Hema hûn çi bibînin û dî. Hema çi hebe em dinê. Tişta balya min kişand mesela mihên te hemî serreş in. Tebeş, kurîs, yên welê değişik tune hemî eynî tixme ye. Hema eyne yê me yê koçerî ye yê me yê berê ye. Ne Tixmê we hemî eynî. Ne we yê du dêran e, ne we yê xelkê. Qarışık in mesela cida cida ne. Her mehê cida ye. Yê hewe hemî eynî tixme. Eyne hema eyne hema tu dibînî çawa ne hema eyne ne. Ez gorî Xwedê me eyne ne. Erê walla. Mijo winda bibin jî hemî wey hevdu ne. Tê çawa dirofa we tê çawa. Birin te dî paş guhan dirovkirî ye. Em boraqa heşîn lê din xweyê tun û Hema welê ez. Bavke mala me li Misirî Cizîra Botan. Ez şêvge rabîm rênî mehgê hatî mitfaqa me da. Me pirs kir me got meha heşt kîlo hatiye gotin yê kûçe werine. Me guhê wê jî nedît guharê wê jî ketibî. Û meha me welî mala ji me re. Em nizanin ya kê ye jî. Min miho xwe hatibî mitfaqê da. Em nizanin ya kê ye bêje temaşe bin hêja çi kûçeyê me temaşe bike. Bê dirofa mihê xwe bijî em ê miha wî bidî. Ne baş e ma. Me ev dît bîra min ew hat. Em li kî yê û Cizîra Botan li kî yê ez got wala ne ya me ne yê me ne. Erê wala. Tu her sax bî dayika me tu bimînî xêr û xweşî de xatirê te. Dawa heqê xwe dikên em dawa filanê xwe dikên em dawa. Tu sax bî dayika me bimînî xêr û xweşî de. Xwedê Tealê mezin înşela xweşiyê bite heve jî ez gorî serê heve bibim înşela min geleş heve minet e. Bira navê te bi xêr dixwe bidî nas. Navê min Şukrî Emînê Ehmed e, Şukrî Çalışlar. Bira Şukrî hûn vî gundê he jiyana hewe ser çi ye, hûn çi miletî, hûn çi eşîr in? Xwedê bira genelê gund tayî ne, tayî kerewan eşîretî genelê gund tayî ye. Yanî em û xwe sêçar mal Şirnexê tê de ne wekî di genelê gundê me ser tayan e. Mesela malxalê boyê min ew hemî tayî ne. Elîcanî ne em tayî ne. Çalışma heyatiya gund ser Iraqê ye. Xwedê çi îşê dî em bikî nîn. Em û xwe şifêrî, em ser ereban e, em çî Iraqê em tê. Wekî dî mane gund ev û gund ev e. Mesela heyata gunda holê ye. Tu xwe bes çi Iraqê? Bes ez û xwe çi Iraqê. Ser tira em çi Iraqê em tê. Gurmigê Xelîl Îbrahîm em çi em tê. Wekî dî xwedê îşê em wekî gund heyatî ye, gemin çandin e, pambî ye, misir e, fisteq e. Piştî miştî wele gundî, gundî ji xwe re çîniyê îşê we hebe mesela destê we pê biçe, kar ji xwe re vî karî bike. Wekî dî ha gunde û çeştî em bikî nîn û em çî Iraqê em tê. Ema gundê ha xweş e jî nêzîngî Cizîrê ye, nêzîngî Silopya, nêvengo Cizîrê û Silopya her dika ne weye? Elhemdulillah xwedê gundê me cê me gelek xweş e mesela nêzîkî Silopya ne, nêzîkî Cizîrê ye, tiştê em bixwazin em çi, çi seqintiya me nîne mesela ulaşimê, tarimê ve tiştê me gundê me gelek xweş e. Belê rast e. Belê mala Mihemed. Dey sal hin tişt çandine an te neçandiye? Gundê me xwe mesela gundî ola gundiyê me mesela çandîne, misir çandîne, fisteq çandîne, dexil çandîne, nîs çandiye, ceh çandiye. Mesela gundiyê destê wî jê hatî ji xwe re çandiye. Belê. Belê mala. De bila serkeftin şer re hûn bimînî xêr û xweşî de spasê te dike bira. Gelek sax bî teşekkür e hevet hûn jî xêr û silamet hatî gund ber hewe amade tiştekî xizmetê lazimî ge em emê hewe de ne. Hûn her hevî spasê te. Xwişka min navê te xêr? Navê min Hilû e. Tu çawa yî tu baş î? Xwedê ji te razî bê rehme li dê bavê te. Hema tu baş bî? Sax bî spas te dike. Tu ji vî gundê an tu gundê dê hatî vê de xwişka? Xwedê hema ji vî gundî me. Bes tu ne tayî an e? No. No ye ne belî axaftinê te belî ye tu ne tayî. No. No ye. E. Tu ji kî miletê xwişka min? Xwedê hema ji dora vê dê me. Ser çava tu hatî mane em jî hemî dora vê de ne. Mesele bajarê Şirnex jî dora vê de. Zaxoga Bahdîna dora vê de. Rojava ye pêşberê me ew jî Rojava ye. Hemû gundê te û tu her çiqas ji vê de jî bî axaftinê te nabiya tayo. No ye. Na wala. Tu ji kî miletê yî? Xwedê ez ji Dêrikê me. Dêrga pîşberê me ya Rojava. Hesta her du çavê min tu hatî. Em vê de silam û rêza xwe rêkîş xwişka Zeyneba Batû re jî ew jî Dêrga Hemko ye dengbêjiya me bî. Tu her hebî tu ji Dêrgê heta vê de tu ser çavê min hatî. Çav nêşin rehme li dê bavê te Xwedê ji te razî bê îşallah. Ferqa me nake em hemî yekî em hemî eynî miletî. Sax bî. Tu ve çend sal e vê gundê de jiyan dikî? Xwedê ev deh 11 sal tê he. He. Dewla ser çava tu hatî. Zorî te ne polî? Ne Xwedê yekî yê min e. Xwe yekê no zehmet e ne zehmet e ve qurgê te. E xulamê te bê rehme li dê. Erê Xwedê zehmet e. Erê Xwedê. Şiyê te dike an şiyê te nake? He? Xeberê te dane an xeberê te nake? Erê Xwedê xeberê min dane mayê çi bikin e. Ê de baş e Xwedê silametiyê bide tu ser çava ji dêrga Rojava tu hatî vêde ser çava tu. Ser çav nêş rehme li dê bavê te Xwedê ji te razî. Sax bê navê te xêr. Azîma. Xwişka Esma tu çawa yî tu baş î? Baş e Xwedê ji te razî be hema tu baş bî. Sax bî. Tu çawa yî tu vê gundê de çawa jiyan dikî te îro mesela îro tu rabî îşê te îro te kirî te çi kir mesela? Min wala min mala xwe paqij kiriye, min çend zaroka rakiriye, min nan da heva û erê Xwedê av hatiye min av da girtiye û min dika xwe şûştiye û. Te hemî îşê xwe kiriye? Erê Xwedê min hemî îşê xwe kiriye. Xwedê quwetê bide te. Çend zarokê te hene xwişka min? Xwedê pêşe zaro min ên heye. Xwedê silametiyê. Tu ji vî gundê yan tu derdî hatî? Xwedê ez ji vî gundî me lê malba min a li Nêrwan e. Erê em tayî ne. Ser çavan e. Axaftinên te ya belî ne zaten. Yê Şirnexî ya belî ye, yê Batî ya, yên Deştî ya. Meseleyê Deştî bijî pek ya bû. Tu zanî Deştî ye, ne weye? Her heremkê axaftinên wan, nêrînên wan cida ne. Erê. Ne wele? Belê. Lema me got xwişka min me got tu ne ji vî gundê yanî axaftin bellî ye zaten. Erê. Na wela ez tayî me. Erê. El vê Xwedê silametiyê bide. Xwedê ji te razî. Û tu bibînî xêr û xweşî de xatirê hewe. Xêr û silamet ser çava Xwedê ji te razî be. Rehmet lê be. Momo navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Miheme ye, navê bavê min Ehmed e, ez Şirnexî merkezê Dûdanî me. Dayika min Metka Hecî Tahir e, keça xwe yê vî gundî ye û em xal û xwarziyên êkîn û ev xwe bab de Şirnexî me, diya min Tayê Tayê ye û sa sala ez çawa ji te re bêjim yanî kî bîn Ez çawa bêjim te yanî 80 belê di wî cîwarî de em hatîne vî gundî. Seksanê de sek yanî welê sek de yetmîş. 1979 heştiyê. Belê hema li wî cîwarî de em hatîne vî gundî de belê. Em şingê ve em xalên me ne em gund de ne em ew têk de az çok beje biçe milk tê de heye. Ji xwe ez Hecî Tahir Gerra got ez Eyntabê me got Mamo Miheme wekîlê min e. Em bêje me jî qesid te kir. Me got tu ji me re behsa berê bikî. Jiyana 1980 yê vî gundê de jiyan ser çi bî? Pîşiya hingê hî tu Şirnex hewe çawa jiyan dikir? Xwe Şirnex de min xwe nedîtiye. Bab û kalê min xweyî pez bî, xweyî heywan bî. Ev dola kar ya dibêje tê dibêje dola Elî Qutkê. Pezê we heywanê we hebî li wê dê bî dihatin û çû. Yanî Şirnex merkezê ewilî Îsmet Paşa de bî. Piştî hingê bi ketîne Xazî Paşa Melesêyê. Yanî wegirî zavayê vî gundiye yanî dayika min metka 80 e yanî hatiye vê dê zavayê gundê min gote 80ê li wî cîwarî de hatiye vî gundî. Bêje ve sih salên vê dê de çawa dimeşê? Yanî ewilî ser mesela ziraetê bî, teketor bî, filan bî, mesela filan bî, pez bî yanî jiyana gund ser vê tiştê bî. Vêca piştî ev em bêjî hatî 90 ê pê de 91 ê pê de ev evêdgehe vebî gurmgehe vebî ketiye biye erebeciliq yanî jiyan ketiye ser erebeciliqê û filanê. Ha durum holê yanî ez bêjî te. Niho jî pazê te heye ne? Belê elhemdulillah wê heyî niho jî wê heyî. Gund me du sê mala yê min û birayê min û serê gund jî belê. Pazê mihin an pazê reş? Ne wala pazê spiye çoxinliqa wê pazê spiye em bêjî yê dî reş e dorê 50 gê reş e malê xwedê bi dorê dî yê dî. Mesela gundê Xezoye, Sirêbiye, Kutnise, Kurtke, Hesane, vada hemî der tên çandin jî. Yanî xweyekirina jî gelê zehmet e. Rê tunîne çunkî hemî der tê çandin ne weye? Belê xwe Xwedê Xwedê wekîle gelek gelek zehmet ketiye. Mesela ez bêje te yanî îsal torbê wê gemî wê heçûyî nêzîka 300 400 milyon o. Elba ceyî wa bî 120 103 milyon. Kêlo kayê mesele ya sor wa bî dorê 3 milyona, milyon û 800 a 2 milyona. Welê mesele giran biye. Gibre jî giran biye hem. Gibre ji xwe ve zemet îsal ve milet yanî ez karim bêje te yê camêrê 500 elçan 400 elçan niho îsal 40 el 50 el va avê dike ne avê dike. Roja ez ne niza çûm lej bî got herdî kes nikare gibre bavêje erdê xwe. Bi jê nayê de zam hatiye û filana û zam xwariye û yanî ha hûle bira xulam ez ji re bêje te. Deblo tu sax bî, tu her dem xêr û xweşî de bî. Wextê te jî mesta em lêborîna xweş te dixwazî, tu bibînî xêr û xweşî. Xwedê Tealê mezin jiyanê xweş bide te jî, Xwedê Teala îşê te jî rast bîne. Ser çava hatî û Spasê te. Serê me hatî. Dayika min navê te bi xêr? Navê min Leyla. Xwişka Leyla tu çawa yî? Tu baş î şila? Baş e ser serê min, ser çavê min. Xwedê ji te razî be, Xwedê kurê te bihêle. Tu kî milet î? Tu kî Xwedê em tawanê, em ta kerevan eşîretî ne. Ser çava xwişka min. Hûn her dem tu li vê gundê de an tu ji gundê dê hatî vê de xwişka min? Ha min gundê mala bavê min li Nêrwan e, ha min li here mêr kiriye. Dewla Xwedê silametiyê bide te, tu ser çava hatî. Bêje ve çend sal e tu vê gundê de? Belê, Xwedê ez gelekê me. Nayê bîr min ez zarok e, ez 10-15 salî hatime vê gundê. Hingê hewe çi kar dike û hewe îdara xwe çawa dike û îro çawa ye? Nayê bîra me hingê em gelek perîşan bî û xezka me hebî û xezîrê me hebî û av û dera va de nebî û em pê dewra li çê va gundê ne va ewên he avê û. Mica xesiya te pê ti qedê te dike te an xezîrê te? Xwedê ve cewalê nayê bîra min va nema baş bî. Tu keçiko jî hê lewan a. Borî borî. Lê Xwedê piştî me fêm fêmand û me çi xweşî nedît. Boyê me çû, diya me çû, xalê me çû, xelkê neheqî û zulm û zalimî kir. Boyê me winda bî, xalê me winda bî, Xwedê Teala nehêle li erdê. Amîn ya Rab. Hewara min û Xwedê, Xwedê heqê me nehêle li erdê. Xwedê dorê 40 nefîsa pitir pêş boyê me re ma. Ha ha ve li gunde nêrwanê birê me. Xem û xiyalên û qehr û kulên me hene. Tu hûn jî hewe nedîtiye? Na walla me nedît. Xwedê holê hingî hatiye serê me hingî me qehr û kulên vê dinyayê dîtine. Em ji niho heta êvarê bêjin qehrên me xilas nabin. Rast e xwişka Leyla tu bibînî xêr û xweşî be. Razî be. Xwedê heqê me nehêle li erdê. Rabbil Alemîn me her kes kî bigîne heqê me. Ama ne ev e birê me. Sax bibînî xêr û xweşî be. Ser serê min, ser çavê min tu ji wê de heta wê de hatî ser. Navê te bi xêr xwişka min. Navê min Zînê ye. Xwişka Zînê tu çawî tu baş î Ser serê min ser çavê min. Xwedê ji te razî. Zînê holî tu fekî qemerê gundî û cîran temaşevan te pêtir nas bike. Xwedê ji te razî be Xwedê îmanê bi te hewa ser çavê min ser seyê min ser çava. Xwişka Zînê tu vê dê nonişke bo çêdikî çêkirino wî zehmet e ne zehmet e holî? Ne zehmet e xweş e ez hevî dikim nanit pêjim. Ez paza xwe yê dikim em ma îşê me ev e. Em hemiyê dikin. Mesela xweyekirina pez zehmet e ne zehmet e? Xwedê baş e. Ne gele zehmet e normal e baş. Tu elimî ge hemî. Ez elimî me me fam kiriya me nav pazda de nav heywanê de îşê me ev e erê wela. Tu bêrîvanê bihara û. Ez paza dûşim ez pûte deynim ez nanit pêjim hevî dikim hemî îşi dikim. Hemî îşi tu çê dikim eh masta çê dikim hemî tiştê çê dikim. Xwedê bereketê bide, Xwedê quwetê bide te xwişka Zînê, tu her hebî. Ser çavas. Tu xweş vê dê an tu ji derdî hatî vê dê? Na wala mala bayê man Silopya ne, ez vê dê me eh. Ê de bila mala Silopya jî nêzîngî vê de, 5 kîlometro ji vê dê dûr e. Erê wala, erê wala. Ser serê min, ser Xwişka çavê Zînê min. ka em temaşevanên hêja em ê nanê xwişka Zînê bixwîjî. Zaten her demê her demê em nanên tanîro dixwîn. Dest te sax be, tu her hebî, tu bibînî xêrê xweşî de û xatirê te xwişka Zînê. Silamet ser serê xwişka xwe ser çava gele spasiya hewe dikim. Te jî gelê xweş. Bira navê te bi xêr. Salih, Salih. Birê Salih tu çawa yî, tu baş î? Baş e, Xwedê ji te razî be, Xwedê îşê we rast bîne, Xwedê Teala keyfxweşiyê bide. Tu çi karê dikî, tu çi îşê dikî? Em îşê îşê me gund îşê erebe ne, çiftçîlix e, heywanlix e. Ew tiştê hol em tiştê holî ve roj mîşil bî. Camêrê şifêr bi şifêriya xwe li kî, heywanê wê hebe heywanê xwe xwe li kî, çar elb ziraeta wê hebe ziraeta xwe li kî û êdî îş û gûcê me hem betal me tazîgî serdangî rêbargî em zilam jî wê îşî li kîn yê niyajê em wê îşî li kîn. Kaş parva gelê tazî çêbîn maşala yanî gel û gele însanên em nas dikî hemî çi çûn ser dilovaniya xwe Xwedê cihê we bixe cinet. Xwedê Teala me we tê de efû bike. A Xwedê me niho jî tazî gel tê. Xwedê Teala hemiya efû bike. Tu sala wey ve du sal e tazî çêbî me nedîtiye, min xwe nedîtiye. Ev êşa he ji cihê çêbiye û hem de dinya ji tejî biye mehlî me. Mirin ji par ve zêde zehf biye. Xwedê Teala hemiya efû bike û yên çû yên mayî ji me têk de efû bike. Xwedê Teala îşê me ji rast bîniye hewa ji rast bîne û Xwedê Teala me ji êdû nede fihêtê ka kerem ke wê her çaha hazir e çagî û kadegî yê yê me yê gundî koçerî ji bixwe. Tu sax bî. Zaten bawer bike em kî derê kî malbatê vedikî Botanê de heyata xwe de Me ew însan nedîtî heç ku ve 60 sal e em wê malbatê re me dîtî ew qedr û qîmetê botan dide me em minetarê hewe hemiyan e. Belê belê em minteqa me ew ê zaten em miletkî dinya dîtî ne misafirperewer in ew in Xwedê em ji re hîn ne li me jî bî televîzyonê ne jî em teqîba hewe dikin em ser porxirama hewe guhê xwe li dînê yanî çi hebe li em ser porxirama hewe em guhê xwe li dînê gav hebe erê wele heta şêva berî jî min xwe ser porxirama te kiriye. Abica Xweş e nexweş e. Xwedê keyfa me li tê. Erê Xwedê hema tiştê kultura me mi kirmancan e kultura me li gelek keyfa me pê li tê tiştî xweş e erê wele. Ez herdem dibêje ez ne dengbêj e. Ez ne derwêş im. Bes kanî û rûbar, deşt û zozan, çêl û çiya, mêrg û kaniyên Botanê ez hemî gele dame qebîl kirin. Ez spasiya we hemiya dikim. Welleh em jî gelê pê memnûn î, gelekî pê keyfxweş î. Xwedê Teala we serfirêz bikî, hûn gelê xêr û silamet hatî û kerem ke çay vexwin. Tu sax bî spasiya te kir tu her hebî. Te gelî sax bî, teşekurê kê hûn ser serê me hatî. Temaşevanê hêja em ê niho biçîn Birayê Salih em dawetiyê kadakî kad didin sîrga xwişka me Zînê çêkiriye em ê çend kadên xwe jî bixwî ça xwe jî em ê vexwî û birayê Mihemed em spasiya wî jî dike em misafirperwer ya îro dayî me temaşevanên hêja. Hûn hemî li vê dê biya xwezî. Me hemî hev re bixwe ev kadên xwişka min. Lê bes birayê Salih kerem ke, birayê Mihemed kerem ke. Ez ê ez ê ji ber heva bixwe temaşevanên hêja. Hûn rojekê bê gundê Sirê biyê bibin mêvanê birayê Mihemed. Pazê wî jî heye û panîr û sîrgê wî jî her dem heye lê îşila sîrî jî sîrgên Feraşînê bi. Destê xwişka min Zînê her sax be. Em spasiya hewe jî dikî û hî jî çend dîmen û nêrînên gundê Sirêbî em distînî temaşevanên hêja. Bawer im dilê hewe hemî temaşevanên hêja û delal be. Bêl temaşevanên hêja hîja em gundê Sirêbiyê em digerên. Birayê me jî got dî û cîrano got dengê wî gelê xweş ê ji hera hin çend kilam bije. Bar im dilê hewe hemî temaşevanên hêja be. Navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Ez Miheme, Miheme Qaratoyê Sêrbiyê. Ez kiçik to dengê min heye, dengê min xweş e. Min diviya ez temaşa dengê xwe bike, dengê xwe bixe nav û deng. Ji qasê min divê ez dengê xwe bide hew. Tu ser çava bî mêvanê me û tu ji me re kî stranê bîjî? Kerem ke. Ji te re çiyokê cîdî bêjim. Zaten piş me jî çiyayê Cûdiyê Mirad e û em kes tê de miradê xwe jî nebîne û ji me re çiyayê Cûdî bîje û kerem ke. Ez ê bigirim. Ax heylo delal heylo delal heylo delal Wela bêje çiyakê Cûdî Ax lo lo mîrê çiyaya Xey. Wela min goyne qebrê min bi kole ser rasta Şêx Muhemed Ax lo lo ser geliyay. Wela ez ê nizane çawa serê vê sibê destê min û kurê lagê min xisti derbê kelepçê. Wela berê wê dane hefs û zindanê reş û tarî. Ax lo lo min nezanî. Wela bila rojê bibînin sê qeytera û sê refê. Ax lo lo pes kî viyay. Erê min got gundê me xweş e Ax lo lo mêrg û kanî Wela min got em ê sibê mala xwe barkê ne biçe Ax lo lo mayî rojanî. Here kura min got yarganeke Ax lo lo ji me koçera Keşke dîna min got min tu dîtî Ax lo lo li xewna xwe da Wela te derê mala bavê min çandibû Ax lo lo tagê tevna Wela serê vê sibê te kî ye kul û mereq e Ax lo lo ser nava du dila Wey tu geli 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 tu geli ser bawer bike çi stranên min guhê xwe doyîgê wey vê stranê xweş Ez hijî bike nîne. Miyanê min yeke min bigota vê stranê he bije ji min re incex min ev bigota. Bica me tu silûp ya ser koyê te kî me tu heta anî sirê biyê tu se her du çavê min hatî. Sixulame heme cir sixintî. Estağfirullah. Bonî min ke ez keyfxweş ke. Bica hûlî vî dengê xweş bawer bike pahêzî dijî tu nebijî em vela xweş te venake em elimî te bica bica em îro pîva Her dem me bankiya Remezan Silopî me aciz dikiya feqî me ji mal taniya ve cem îro bankî te bînî. Ser du çavan ez ji here bêjim. Kerem ke. Û ez Silopiya banî min ke ez dilxweş kim û muda min ji hebê ez êk wey hewe bibînim. Tu ser çavê min hatî, tu ser sirê min hatî, riya te her dem vekirî be. Ji te razî be rehmet li bavê te. Ez ji here deranîkî bi koçe û barkî be ji here bêjim. Bila kerem ke. Koçera barkê Ax ezman ber wara Dilê min e qêrîne li gazikî Ax bi fîkan û heware Ez ma bê heval bê holgir û heware Hey bêbext felek tu kî ve çoy nizanî Hey bêbext felek kî ve birê nizanî Xwe bavê ser milê min barê derdan û xemayay Ax mire ger tu meşiyay Ketim ber derê çema. Tu her hebî Mihemedê bira. Dişa razî be ez xulamê hewe me. Estağfirullah. Tu yekî werî evîndarî jî bijî ji xwe te kezebe me şewitand. Belkî tu yek dî ji xwe evîndarî bijî em ê holê rûnên vê dê. Ji xwe evîndarî her dem dilê hemî jiyana insana de dibore. Ma ne welya qey? Belê rast e. Vêca tu ji yekî dî jî bijî û kerem ke. Kî jî hat bîra te hema? Daronî gel şewra bêjim. Belê. Deronî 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 ye Deronî ronî lo Mihemedê min o lo ronî oy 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 Mihemedo dayê sibeye vay ji xema dilê doy ku te re dîsanê doy çi bi ogî sortê oy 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 Darbesta Mihemedê min girê da jê vara guhê gundan û pê del ber mal tê Ax heyla lê dayê heyla wayê Wez ê îro hewar dikim Ebdû îman hewara me jî nayê De şerê Elî bê li xeyb û xurbetê destê tinê kurê dayikê deng jê nayê Oy. Îro sê ye sibe li min çar e Îro sê ye sibe li min çar e Darbesta delalê dilê min e ji xobana serbiyê dê xist û ji xema dilê min û te re dep û dar e Xwedê wez ê nakevime bergirtina kuştina mêra wez ê dikevim heyra di heyrê de. De çawa çavê reşî belek sala wê vê salê xistî bina xwe sar û barê. Erê felekê te çima rabî li me wakê Erê felekê te çima rabî li me wakê Te wê serê xwe li me rakê ya dêna xwe li me vakê Min nezanî dîtina min û delalê dilê min e çi roja qiyametê de wez rebena Xwedê me kafihê nekê oy. Spasiya we dike. Tu her hebî, spasiya te dike, riya te her dem vekirî be, tu ser çavê min hatî û tu bibînî xêr û xweşî de, tu gel sax bî birayê Mihemed. Te razî bî, spasiya we dike, ez bonî min ke ez dilxweş bî û mudema ew bî ez hev bibîne. Gelek spasiya hewe dike. Tu her hebî û bimînî xêr û xweşî de riya te her dem vekirî. Di şeva razî be ez xulamê hewe. Bira navê te bixêr. Badîn e xalo. Birê Badîn tu çawa yî tu baş î? Saxiya te ser çava mamosta hûn xêr hatî. Ser çava hatî gund. Saxbî tu çi karê dikî tu çi? Xwedê şifêye se mamosta Geçim û me vî gundî ser heywan ye, ser Iraqê ye. Ve di sê sala piçkê baran jî nayê, Xwedê piçkê em zor durumê de ne. Îmkana me gunda ser heywan ye, ev Iraqe he, ev gurmgehe ye. Xwedê pêxember baran jî nê piçkê miletê ketî zor durumê de qerîz e. Vî dolayê dinya gelê nexweş ke mamoste de. Ser dilê we rehet nîne. Xwedê nîne, ez ji te re çawa bêje Xwedê gelê nexweş bûye. Erê Xwedê gelê nexweş bûye. Welê te îro te çi bo biçî te xwedê xwe şidandiya tê biçî Silopya tê biçî Cizîrê tê biçî Zaxoga Bahdîna. Xwedê doyê deh elgigê me denimgê me heye me got em ê çî çînî em ê hêviya piçikê erd zaw bibe me got. Xwedê genim biçî. Erê Xwedê me gotiye em ê çînî vê cihê izna Xwedê baran lê bike ew jî nesîbê me. İnşallah inşallah inşallah. Ha Xwedê holê ye. Bila Xwedê bereketê bide. Nexem te zîde nesekirînî. Karê te ji yê me ferztir e. Tu gelek sax bî, gelek sax bî, xêrhatî, gelek sax bî. Ki biçîne heta bê havîn em ê hatî wê de em ê bidurî em ê dijî bixî bername gihîn. İnşallah, inşallah, inşallah ser çawa. Sax bî bimînî xêrê xwe. Xêr sax xêrê Xwedê ser çawa. Belê temaşevanên hêja û delal em dengê Botan ked û xebatê xwe gundê Sirêbiyê girêdayê navça Silopya bajarê Şirnex em hatine daye bername xwe. Pêşerojê de gundê diyê cida, zozanê diyê cida, bajarê diyê cida, dîsa em pîşberê hene, mêvanê malê hene, silam rê şaro xatirê hewe.